Berevaniya Sivîl ya Sûrî, Rûsya bi karanîna doseya mirovî li Sûriyê weke kaxezekê ji bo bihêzkirina rejîma Sûrî û dubare avakirina dezgehên rejîmê tomatbar dike. Berevaniya Sivîl li ser rûpelên xwe yên fermî li ser torên civakî di daxuyaniyekê de ragihand ku bi nêzîkbûna bi dawîhatina biryara navdewletî ji bo derbaskirina alîkariyan di riya sînorî re bo Sûriyê bi zelalî pawankariya Rûsya li ser doseya mirovî ku di rûniştinên Encûmena Ewlehiya Navdewletî de sepandiye diyar dike û bi karanîna doseyê li gorî berjewendiyên xwe û rejîma Sûrî. Serbar kir ku proseya pawankariya Rûsya ji doseya mirovî re di riya girêdana berdewamiya alîkariyan hember hejmarek şert û mercên ku armanca wan piştgiriya rejîma Esed e û hewla bihêzkirina rejîmê di warê siyasî de. Herwiha berevaniya sivîl Rûsya bi hewldana peydakirina sîwaneke navdewletî ji bo bikaranîna pareyên welatên ku alîkariyan pêşkêş dikin di dubare avakirina dezgehên rejîma Sûrî û girtîgehên wê û bihêzkirina ewlehiya wê û piştgiriya proseyên leşkerî yên rejîmê li dijî xelkê Sûriyê. Li gorî berevaniya sivîl ev pawankarî tê di dema ku êş û azarên Sûriyan berdewam in û gihîştine astekî bilind di werza zivistanê de û lawazbûna jêrxaneyan, nebûna pêdiviyên jiyanê û bi taybet li kampan, gefa nexweşiya kolera ji jiyana xelkê re û vegera Covid 19 yan jî korona û berdewambûna êrîşên rejîma Esed û Rûsya û gefên wan ji aramî û seqamgiriya sivîlan re. Di vê derbarê de Netewên Yekbûyî li ser zarê berdevkê Emîndarê Giştî yê Netewên Yekbûyî Stefan Dujarric huşdarî derbarê metirsiya binkeftina Encûmena Ewlehî ya Navdewletî di dîtina rêgayekê ji bo dirêjkirina mîkanîzmeya derbaskirina alîkariyên mirovî bo Sûriyê di riya sînorî re û ya ku di heyama kêmtirî ji hefteyekê de bi dawî tê da û ragihand, Eger ku Encûmena Ewlehî ya Navdewletî mîkanîzmeya derbaskirina alîkariyan di riya sînorê Tirkiyê bo Sûriyê dirêj neke, bi milyonan kes li deverên bakur rojavayê Sûriyê wê rastî ziyanan werin.